Diltengi şev nehişineydi erdkur u azman dure sermad kevna Xudaya keçik bêğem dixewa Xudaya min bi çavê serê Xwedî bajar dikili jî dil dicemidî brûskê vedê da bayê azadiyê derî lê dida tu kesî qet tu kesî li wê kuça xalî bûka baranê nedî dikim birêkevim digazine li kuça ronak xwîna xor teke dilpak yar çû taqet nima zivistana dil suware cemidî xak û dengê dayîka xwe jî nabihîze ew suwarê çak dike ku hêvî hî şar be li berbangê li wê banê dil heye li derê dil bixîne ew dînike hanê dîsa dua dike dayîka mina delal bi misavê bi wê nanê lê kevirê seqî biriqî li diwarê zindanê û bindestiya min şar bû li bin wê banê di hundur de bi seran ser diltengî li derve cenge şûr nakeve kalanê şekir jî şorbûn li ser lêva wê zaroka sêwî karwanên kevnar dilivin li ser sînga min sêwîye hêvî evîn digazine xemgîn û rêwî evîn jî digazine xemgîn û rêwî paşê digazine dil dê lorî û lorî dil pertand wê bilûra bêxwedî wê gerdena bêmorî tenga ve dil û birê dikeve ji dil straneke sara cemidî